Di çarçoveya bernameya vegera bi dilxwazî de 62 malbatên din ji kampa Erîşa ya li başûrê Hesekê ber bi Dêra Zorê ve derketin. Li gorî rêveberiya kampê ev kom ji 62 malbatan pêk tê û hejmara wan 311 kes in û heta niha jî neh kom ji kampê derketine. Vegera malbatan a bi dilxwazî di bin çavdêriya Desteya Karûbarên Civakî û Kedkaran, Komîsyona Penaberan û Hêzên Ewlekariya Hundirîn pêk tê. Rêveberiya kampê diyar kir ku veger bi dilxwazî pêk tê û ji bo vegerê jî karûbarên fermî têne temamkirin. Di çend mehên borî de gelek malbatên ji Humis, Şam, Hema û Idlibê jî ji kampê derketibûn. Rihla niha ye ag mufewedî pê re dibe. Ev rihle 62 malbat bûn, 311 kes bûn. Rihlat li gor mufewedî ji me re dibêje rihlatê wan berdewam in. Bes ewqatê wê û meselen wê çend rihlê din rabe evaya em pê nizanin. Muxeyemê Erîşa ji destpêka wî de kes piranê kesê ku di dimnê muxeyem de ji dimnê menatiqê dêrê bûn û eryafê dora wê bûn. Malbatin hebûn gelkî kêm yanî dikaribe teqrîba 50 malbatî ewana ji menatiqê daxil bûn. Ew jî ji Tetmur bûn, ji Humus bûn. Rihlak ji wan re çêbû teban mufewediyê rihlak ji wan re çêkir û ew jî vegeriyan bajarê xwe. Bes ev miletê ana mayî û ê derketin piranê wan ji kesê dêrê bûn. Destpêke berî rihleta berdewam bike li vê derkê li Muxeyemê Erîşa ededê malbata li vê derkê teqrîba 2700 malbatî bûn. Ez nikarim ji ser bêjim bi deqîq ino qas bi zebit mayî li en hîna îhsaiyatê me xilas nebûne. Yanî ana ke dikarî bêjî 2100 malbat, 2000 û 2000 malbat mane di Erîşa de. Teqrîba 10,000 kes.